Em tenûra sar û bêdeng va bi xwînê mihimî. Çerx û dolabê te Kurdo rabe ser xwe zîvirî. Kefil û zevî şîn û zer bûn sor genim simbil giha. Nanê jiyanê şehîda çê ji bona me bijî. Kefil û zevî şîn û zer bûn sor genim simbil giha. Nanê jiyanê şehîda çê ji bona me bijî. Em tenûra sar û bêdeng va bi xwînê himhimî. Çerx û dolabê te Kurdo rabe ser xwe zîvirî. Em tenûra sar û bêdeng va bi xwînê himhimî. Çerx û dolabê te Kurdo rabe ser xwe zîvirî. Di şexsê çar lehengê me Heval Azad, Heval Nûdem, Heval Çekdar û Heval Dilo hemû şehîdên şoreşa azadiyê bîr tînim û sozê xwe beramber şehîdan em nû dikin. Em va şehîdana û hemû hevalên şehîd ku her hefte yan du hefte carê em şehîdê xwe dispêrin axa pîroz, me va şehîdana wekû şehîdê dema nû, şehîdê dema çareseriya doza Kurd me pênase kirin û her wiha ev şehîdana bûn bingehê ku em di Rojhilata Navîn de bi giştî, bi taybetî jî di Sûriyê de doza gelê Kurd bi cî bikin û li ser vê kar bikin ku em çareseriya doza Kurd di Sûriyê de çareser bikin, bigihînin astekî ku em bikanbin bi nasnama xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe, bi gelê xwe em jiyan bikin.